Evde Muhammed Emin ve hoş temaşavanın hicah ve bernameye rubruh İro disa emle peşberi vena. Disa emle Almanya levecere emle bajare Frankfurt'ina le Frankfurt'ji emvane kek Mehmet Gültekin'in. Kek Mehmet Gültekin brasti nivîskareki ciwana. Lê gelek xebatên hêja kirina em ê hem jiyana wî û hem maxebatê wî rûbirû pirsin û bora jî parve bikin. Keko ji bo mêvandariya wan ji we re gelek spas dikin mala we ava we mala xwe ji me re vekir. Serserem, serçavim, hûn xêr û selamet hatine. Xêr xedir vekekî. Kekî bi rastî wek min got Kekî Mehmet yanî ciwan jî xuya dikî. Xwedê înşallah ciwaniya we jî berdewam bikî. Lê dema xebatê we dimezînin yani bêhtir yani وگو 34 سال از وگو 34 سال از آلمانیا ما خباتی گو وکرنا وگو کسی که گو خورد کی ولایت مازن بو به بنوی چانده ده جواتا کردی ده ام به مثلا جواتا گوندا وی جواتا ام به یعنی هرمی ده مازن بو به وی رنگی یعنی ورنگ دایا پرتوکین خو ام تخوازن بریا گم هر نوان سر خباتی و یعنی چاوای من هاتنا آلمانیا و الورد چخواند و الویده چه خبات کرد و پشتم بونه سر خباتی نوکرد. بله. از حتی 8 سالی حال گند جیام و مزم بوم لور هاتم دنه. بازیدی. بله گنده کی بازیده و پشترا مالام بارکر هات نوا باجر و ج 8 سالی ها پیوا باجر مزم بوم لور چوم دبستانم. پشتی کو من چند سال خوندی کی؟ بله. و چند سال ورو خوندن؟ دبستان؟ دبستان حتی لیسه من خوان. حتی لیسه. بله. من لیسه قدم و چهار من قدم از ودمیجی هاتم آلمانیا جبو خواندنا زانینگی. تنی آلمانجا من خواندم بو زانینگی بو. نه و گله کردی ماش مثلا باوی و جبو کارین سیاسی یانجی مثلا جبو کار ام به عبوری نوسا يعني وين بو خوندني حتى. نه جخا جهری مامه جالی پرانی عالی بازی ده کیم کس هبون ویدمی ل آوروپا چه قاضی ده 4-5-6 کس هبون yani kesi ki jibo abori jibo kar jibo bazırgani ل آوروپا tune bu ten için xandevan hebun pişti ku ez hatim pişti çendeki de Türkiye vakamın dizanın darbe çi bu pişti darbe çend kes zede bun evji dola deh 15 kesan ل Avrupa zede bun hatın livra bun penaberin siyasi o liverman demaz valat mezim bu ve vakti le gundan jxa u bajarji her deri Mervin ve herimi behevdara bizmani kurdi kısat kırın. O çanda kurdi ve vakti gelek xort bu. Dengbeş gelek berbçav bun yani serdest. Civata gunda, civata öyle. Yani kultureka kurdi xort ve herimi hebu jha çapkanyen yüjemina qalawan bikin gelek xortin. Çavkaniya Kurdi, Zmani Kurdi, Çanda Kurdi, Vejeya Kurdi, u Diroka Kurdi jî gelek barkeşeyê herêmê. Ez divê çarçovê de mezin bûm, dema beriya Kurd, beriya ku ez warim Almanya vê demê kar û xebatên piranî siyasî, lê rex karên siyasî hindik bejî karên derbarê Vejeya Kurdî, derbarê kultura Kurdî jî hêdî dest pê kiribûn û li herêma me jî hêdî rojname kovar dihatin ku carna tê de bi Kurman jî tê de nivîs hebûn, tê de lêkolîn hebûn, tê de yan jî helbest hebûn, stran hebûn. Bana vê waxtê gelek balam dikişan, min giraniya hata da ser van tiştana. Malbatê de jî me tenê bi Kurdî qise dikir û nava bajêr de jî Kurdî zimanê herêmî bû, zimanê jiyanê bû li vir. Belê em bi zimanî mezin bûn, mektebê de jî me em Tirkî fêr dibûn. û piştî ku hatim Almanya pêşiyê dora nêzîkî salekî çûm kursên zimanê Almanî. Piştra jî ketim Üniversiteta Frankfurtê ya Goethe, bi navê Goethe û divê zanîngehê de min beşa filolojiya
Almani و لرخویجی فیلولوژیا ایرانیستیک و ترکولوژی خواند دورقداند و ماستراوی چیکر پشترم دست به دکترای چیکر حتی نزدیکی داویه جهاتم لبلی پروفسور کو برپرسیار دکترم من بو مخابین گلکزو وفات کرد و پشت از ویدمی من دست بکر بو من کارج دکر محکمه دادگاه آلمانیادا و اصلا هنک سستید من دا چی بو پشترم من سرف دا نیانی کو از پروفسور کدم بگرم و یا بقدینم پشتی ویدمی یعنی سال نودی پیوا من پرانی کاری محکمان دا کاری ورگروانی جبو کردی جبو ترکی و آلمانی meşan ev edi bu karimin bu çılbıjın meslekimin. Evet. Rakveji berdevami balamın ser beşta çuyinin, lekolinin, derbarı zamanı kurdi, derbarı çanda kurdi, Kurdin her ali yani Irak'ı, İran'ı, Kurdin Türkiye, Kurdin Sovyet'a beri gelek balam dikşandın. Pırtukin Kurdin Sovyet'a beri gelek balam dikşandın. Mine pırdıkandın. Alfaba kirli himbum ku ana bakarım buxuyunum beri praniyavan bir kirli çap bubun. O aliye zaman vajı neziki her imamın zamanı van. Min dikar bu gelek ve vakti jibomun hesani bu vana bakarım. Osa her bar buxuyunum. والرخويجي من تم دخاص أزجي هناك خبطان بكم يعني هناك ليكولينان بكم تشتم بنفيسم لي من نزان بو قالوا كيجان باشي از قراني بدم سر كيجان باشي قراني بدم سر ويجي يعني سر بهاتيان بنفيسم تشتين ادبي يعني رومان ve باشي دا يعني براني باشا ليكوليني پشترم من بریار داکو هیدی تشتیم پچوک دست بکم و لیکولینان بکم لسویدی کوارا روزانو درد کرد راحت آلاکم نسکاره کی کردی نبودنگه بلی برپرسیار ردکتوری کواری او بو و منجی باش ناستکر جانا منجرا نویست شاندن نویسین کرد دروپل سروپل و اویجی دوی کواری دا چاپ کر و چند کوارین کردیین وقت بربنگ وانین دنجداجی من جانا دو مهاجره کی سه مهاجره کی گوتار و مقالین پچوک چاپ کردن لی خبرتین کو امنها هیچ کمی ورس خبرتی تا بری ورج دم مهات موجود جناب پرسی ما گوش ما يعني جاء ألماني بقول مثلا أو فيلولوژی ألماني خوان إيرانيستيك تركولوژی yani Almanya'da en mesela naf çanda Almanya'da, duyucu Almanya'da cihazar kutni o gozar Almanya beriyan ha salan af tişt yani hal kırna her tişe haber haf kırna problem kava dur danina. Rast. Yani. Rast. Peki kim amca salname destek salnama Ahmed Khani. Beli. İşte goberi xda edebiyatı salname yani fikri salname şu kudihat. بس بيك يعني أدبيات كردية تشتكي إنه يعني ويجي وكا يعني أري بله جبركو از جهرما بازدیمه باجرك وأحمد خانی تدا هاتي دنیای مزمبویه خباتین خاکریه و مدرسه آوا کریه تدا درسین زاروکین کردی دایه و پرتوکین کردی نویساندیه ev bajere jiberi jî tim bala min dikişand şahsiyeta wî kitêbên wî wek memozîn nûbar evana min car bi car dubare dixwandin û yani goreyê lêkolînên ku min kir wek hûn dizanin Ehmedê Xanî hîn wextê jiyana xwe da Seranserê Kurdistanê şahsiyetekî navûdeng bû ji ber çi ji ber ku evî ez bawer dikim wê wextê
ekolek nû dabû destpêkirinê di perwerdeya zarokan da. Yani vê demê ev dibistan medrese bûn. Medrese da zimanê medrese bi Kurdî û kitêbên dersan jî nivîsan dibûn. Ev nûbar, egîde, evana hemû kitêbên ji bo zarokan yê dersên û ev ekol hîn vê wextê li bajarên din ên Kurdan da belav bû. Em vêya jî ku zanin. Niha li Awropa gelê zanîngehan da, arşîvan da destnivîsên ku Awropayî beriya 200 salî, 150 salî, 170 salî li Kurdistanê berhev kirine û anî nevir. Em dinêrin hinek wan destnivîsana li herêmên cuda hatine berhev kirin û kesên ku ev destnivîsar amade kirine wana jî li ser nivîsandiye, yek ji Xîzaniyê, yek ji alî Mehabatiyê, yek ji alî Heqariyê. Em ji van jî fehm dikin ku navû dengê wî hîn wextê jiyana wî da û piştî jiyana wî jî ji xwe gelek belavbûyî bû. Îca derbarê lêkolînên derbarê Ehmedê Xanî da em dikarin qala sê merheleyan pêvajoyan bikin. Ya yekê sed sala 19dan berê pêşîn navê Ehmedê Xanî dervayê Kurdistanê çawa eşkere bû. Eva pêşî bi vasita zanîngeha Petersburgê qewimî li wir vê wextê Akademiya Zanistiyan yê Petersburgê hebû û serokê beşa Asyayê navê Profesor Dorn xandekarekî wî bi navê Peter Lerş li ser zimanê Kurdî xebatek çêkiribû û ew xebata jî pêşkeşî akademiyê kiribû pişta jî weke pirtûk ew xebata çap kir Peter Lerş û hewcedariya wî xandekarî yani Peter Lerş bi materyalên Kurdî gelek hebû û Profesör Dorn jî didît ku eva xandekarekî gelek jîr e ev dikare vê beşê hilde ser milê xwe û baş jî ava bike û pêş da bibe yani beşa Kurdî yan jî Kurdolojiyê û evî jî vê demê kesên ku nas dikir ji Berlînê ra nivîsan dibû Profesör Goşe gelo destî da nimûne henin yan nimûneyên zimanê Kurdî evî jî nivîsan dibû ku belê heye qala pirtûka Ehmedê Xanî kiribû nûbar piştra ji konsolosê Tewrêzê ra şandibû navê wî bawer dikim Xanîkov û yek jî ji Alexander Jaba konsolosê Rusyayê li Erzurumê ji wan re şandibû û tişt tesadüfek balkêş ku Jaba jî hîn beriya ev name bigêje destê wî hîn beriya wî ya dest pê kiribû zimanê Kurdî hîn bibe û nimûneyên destnivîsên Kurdî berhev bike. Piştî ku ev name tê û Jaba jî dibîne ku divê da derfetek jî çê dibe belkî aliyê aborî jî alîkarî bê dest pê dike bi zaneyên alimên Kurd digere û vê wextê jî ev salên 1854, 55, 56 van salanan da van xebatan dike vê wextê jî şerê Rusyayê û Osmanya qewimî bû herêma Bazidê ku vê demê sancaq bû ev sancaq ji aliyê Rusan ve weke Qers jî hatibû zeft kirin Mele Mehmûd Bazidî jî li Bazidê dima û reviya bû hatibû tev malbata xwe hatibû Erzurumê li wir cîwar bû û yekî li Erzurumê jî piştî demeke Kurd navûdeng bû evana hevdû nas dikin ev her du şexsiyet Jaba û Mele Mehmûd Bazidî û piştî vî ya tevkarî dikin xebatan dikin
جالی کی و پرتوکان و نمونه زارگوتن برهفت کن جالی دم واجد توای رودنین سروانا لکولنان چید کن و که گرامر از زمان کردی و که etnografya کردی و لسر دیروکا کردی دخبتن و وانا توای ودگرینن زمان فرانسیزی و بیهف ج اکادمیا زانستیان یه پترزبورگ را دشینن بله جو پیبا ناو دنگی احمد خانی جی مموزین جی گلک ل اروپای دزانینگین اروپای دا بلاوده بله برادا بخوازم تشکر دنجی بکرتاسی ببیجم ملا محمود بازدی مموزین احمد خانی واقع نصر بکرتاسی دنویسه دورا 20 روپلان لسر داخوازه الکساندر جابا و به فرانسیزیایی و دشینن پترزبورگی و پترلش لسر بیا خباته که گلک بار کشت که و هین و وان سالاندا 1858 دا دیگه کواراندا ev خبات پترلش لیکولنا پترلش دی چاپ کردن و پشتی ویا ایدی ناوی احمد خانی ناوی پرتوگیوی دکه انسیکلوپدیان و کواران یکم سالنامه وجده هزارو دهها دست بکر نه وسا ben 2009 بریا و از کورتاسی ویاج ببیجم پشت را حتانی سالین نودی جینا خبات لسر احمد خانی چی بون لسر مموزینی به تایبتی چی بون واکمون زن 1919 دا جارا پیشین لی استانبول مطبعه که هات چاپ کردن پشترا بریاویا روزنامه کردستان دا پارک مه هات وشاندن پشترا کوبارا هواره دا هات وشاندن جالی جلادت و کاموران بیدرخانیان و پشترا ل پترزبورگی رودنکو لگل پروفسور قانات کردو کار دکرر خبات دکر دکترا خال سر مموزین نویسند و مموزین ورگران زمان روسی و هدی مموزین به آوای زیادتر هاتن خبات هاتن چکرن و زمان دن هاتن ورگراندن پشتاجی به ترکی هات ورگراندن جالی ماموستا مهمد امین باز اسلام و سال نودیجی گله کنفرانس هاتن لدار خستن جبر سیست سالیا نویساندنا مموزینی و سالین 2005 جی پرانیجی پشتی 2002-2003 جی به پرانیجی ل ترکیه هم her hafta در روزنامه روزانه در کواراندا canlı televizyonanda بجاره کی با ناو خباتین احمد خانی کتاب احمد خانی هاتن کش کردن و لسران خبات هاتن آماده کردن و وی وقتی دا فکر هات کو گلو ماتریالین کو هر سال تین وشاندن درباره احمد خانی و برهمین ویدا تردکن کو مرف هر سال سالنامه کی چبکه Kevne şopya yani tradisyonel salınamayan rolata navin ser şahsan tünnenin ser bajaran canla çedibun lelbra roavay da Avrupa'yı ev kevne şopi ev tradisyon heye vake salınama göt heye naha dora sedusiv sale yani te çapkırın her sal te çapkırın yen wanende ji yen Pushkin ji heye yen Karl May heye ye Shakespeare heye ye Balzac heye sallama vra vake kemne şopiki gelek balkeşin yani mesela berhevkirnava çapava mesela gelek benaki millamezant sallamaya يعني مثلا نفيسين أم بشخصانة يعني ونشاو مثلا يعني دستوروان تخازن بس وقتهم برهفكن شاب خانة مثلا يعني جبوا شابي تا أصلا قادر ناخن جورا بله ما تمن از ناوی وانج ببیجم بهار و نهاد شی تمن کار دکن ما سکس دست بکر سالنامه احمد خانی آماده بکن
سالا 2008 بو مدرس بک 2009 اری 8 فکر هات 2009 مدرس بکر کو هم جالی کی و ام بخابن ویسن لسر هین مجاران هین بابتان دربار خانی و برهمین ویدا هم جی این کو کسین دندن ویسن لیکولن دکن برهف بکن سال 2009 me berhev kir û ji kesên ku nivîsandibûn çap kiribûn an jî hîn kesan nivîsandibûn lêberê çap nekiribûn me ji wan pirs kir û carekî de me nihêrî gelek materyal hatin ser hev û evana me pirtûka pêşîn da weke nimûne me çap kir û piştre me nihêrî alaqayek heye hêdî bala mirovan dikişîne bala insanan dikişîne û me biryar da ku em berdewam bikin. Bunu berdewam bikin yani. Belê, belê. Heta niha çar pirtûk derketin. Peki mesela em bê rêjeya lêkolîna ser Ehmedê Xanî mesela sal bi sal. Yani çiqas mesela zêde dibe. Belê. Destpêkê de weke pirtûkan da ji xuya dibe sala 2008-2009 wan salanan da piranî Ehmedê Xanî ji aliyê gelekan ve navekî nû bû navê pirtûka wî memozîn her çiqas belebûy bû jî lêbelê naveroka wî pir kesan nizanibû ez qala gel dikim qala millet dikim û qala rojnameyan qala kovaran dikim ku ev hîn keşf nekiribûn lêberê wan salan destpêkirin derbarê wî da binivîsin ev nivîsên pêşîn bi piranî tiştên Kurd bûn tiştên sivik bûn lêberê lêkolînên Kur jî hebûn yani yên ku beriya vê salê hatibûn nivîsandin me evana hemû wanîn li gel hev û çap kirin piştra her çû kalîta lêkolînên derbarê Ehmedê Xanî derbarê biyografiya wî jiyana wî û derbarê pirtûkên wî de her çû zêdetir bû û kurtir bû yani her yani bu ideal bir zanistî yani. Belê belê hêdî me dît ku hinek meriv li ser beşekî di berhemên wî da yani giraniya xwe da ser beşekî û piranî li ser vê beşê lêkolînan dike yani yê hineka felsefeye yê hineka aliyê wêjeyê edebiyê yê hineka aliyê biyografiya ye belê yani her diçe zêdetir pêş da diçe em jî bi wan kesên ku lêkolînan dikin dinivîsin têkiliya datînin û bi wan re danûstandinê dikin û carna jî mervan teşvîq dikin ku xebatan bikin binivîsinin û ev sala yani dora salek û du salê jî tiştekî balkêş ku ev ê di salnama 2013 da xuya be gelek xandekarên zanîngehên piranî li Tirkiye û belê li Bakur li ser Ehmedê Xanî û pirtûkên wî xebatan çê dikin xebatên akademîk çê dikin weke master weke têz weke doktora her diçe zêdetir bera dibin. Ekim yek dijî zargotina Kurdên Serhedê rastî me got sirê de me got yani ji bo mesela zargotinê me got pê nêzîkî çavkaniyê bê lê cenabê we xebatên hêja kirina yani têkilî we mesela hem wekû ser Kurdên Serhedê Qafqasê jî yani fêriya alfabeya Kirîlî bûn û kitêbên Kirîlî xwedin ew Kurdî li Kirîlî hatine nivîsandin. Yani we çawa dest pê kir em dixwazin pêşî yani Kurdên Serhedê mesela yani Serhed erdnîgariya wê ne û piştre jî yani li ser xebata we zargotinê berhevkirina wê em bê xebata we duya belê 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 peyva Serhed yani di nav gel da ji bo kîjan coğrafyayê erdnîgariyê tê bikaranîn bawer dikim pirsa mühim ev e li Bakur Kurdên ku li herêma Qersê Erzurum Agirî Van Muş Bitlis û parek jî belkî para Bakur û Rohlatê Bingolê
ev hemû xwe wek serhed dihesibîn. Ev herêm li wir serhede. Wek herêmeke ku rahat alakom ji li ser vê xebatek kiriye welatê serhedê û ev dibêje piranî berf tê bîra mirovan. Yani kutu bu Çiyatên serhat, bîra çiya, zozan berf, tên zoza. bîra mirovan. Erê evana Kıyma rastî güz jî têne rastin. bîra me ji bo Erê birlîsê. rast e dengbêj tên dengbêj. bîra mervan. Yani ji bo gel serhet ev dere. Ji bo devletan serhet ne tenê di cem me di ciyên din jî navên serhedê hin li Pakistanê jî navê serhedê heye. Yani ev herêmên ku li ser sînoran in, li ser Ser sînora. hudûtên devletan in. Ji wan herêman re digotin serhet. Ji aliyê din ve ev taybetiyên ku me got serhedê de gelek pêş balkêşin evana di herêma Maku da jî hin. Maku jî nêzîkî çiyayê gelek nêzîkî çiyayê Araratê ye. û Dil alî İranê. Belê, aliyê Îranê ye. Lêberî ev jî xwe wek serhedî dihesibînin. û yek jî ji aliyê dîrokê ve ji aliyê edebiyatê ve herêma Aranê ku bi navekî din dibêjin Kafkasya Başûr ev jî weke kulturî weke serhedê ye. Yani serhed wek were erê hemû nêzî hevin. Ji ber ku dîroka wan gelek bi hev diva girêdayî ye. Ji ber ku devletên mezin berê wek Sasaniyan, Roma û Bizansiyan li wan derana gelek şer meşandine. Gelek sed salan hukm kirine. û evana jî di ji wan împaratoriyan carna serî hildane. Carna wan împaratoriyan xastine mîrektiyên wan herêmana yên Kurd hilweşînin. Wan ev jî di jî derketine. Wana hemû bûne dîrok, bûne destan û bûne stran heta roja me hatine. Ez bixa di nav vê çandê de mezin bûm. Lêbelê hetanê roja ku ez hatim Almanya min çi bêjim qîmeta wan nizanibû. Yani min nizanibû eva edebiyateke xort e. Eva yani zargotin wêjeyekî gelek balkêş e û xort e. Wan ez li vir beşa filolojiyê de hîn bûm. Piştre min kitêbxana Frankfurtê de pirtûkên Profesör Ordixanê Celîl û Celîlê Celîl dîtin. Min berevokên zargotina nimûneyên zargotina Kurdî li Kafkasya Başûr. Ez gelek ser wan xebitîm û gelek jî kêfa min hat û gelek jî fikra min berfireh bû, zêde bû û min çend kaset ji walat bixaranî bûn û ev jî stranên dengbêjekî herêma me bû, dengbêj Kerem ew li vir gelek nav û deng e. û bi vî awayî min dest pê kir û ez her sal bona 2 meh 3 meh çûm walet û pêşiyê li bajarê Bazîdê û derdorê Bazîdê piştra hêdî hêdî ber bi aliyê Qarayazê, Tekman, Mûş, Van, aliyê îdir ber bi wan derna çûm û hêdî hêdî ev nimûne berhev kirin. Ku min Nêzî çend zargotin heye kim? Berê? Çend zargotin heta nav berhev kirine? Nimûne dest min da gelek in. Niha min pirtûka pêşîn weşan. Min berê kovaran da hinek çap kiribûn. Lêberê waka pirtûk min pirtûka pêşîn weşan. Ev pirtûka pêşîn tenê li ser destan û kilamên tarîxî yên mêrxasî, yên serhildanan, goreyî dem û waxtên wan yani kronolojik birêz kir û li ser wan xebatek jî nivîsan destpêkê da. û
çavkaniyên wan lêkolînên min jî bi piranî ew dengbêj bixabûn. Yek jî zanayên wê herêmê Serhedê mirovên ku dîrok dizanin, mirovên ku eşîran dizanin, mirovên ku yani bûyerên Kurdan li wê herêmê çi qewimîne wana dizanin, ji wan gelek agahdarî girt û tiştê balkêş û gelek nû jî agahiyên Avrupayîyan yên ku beriya 105 salî çûne wê herêmê piranî dema ku diçûn ber bi İranê û Hindistanê dihatin ji Erzurum piştre ji herêma Qers an jî Agirî Bazît wan derna derbasbûn diçûn İranê û Hindistanê hinek ji wana li wir lêkolîn kirine hinekan li ser zargotina Kurdî wê demê lêkolîn kirine belê balawan kişandiye çûne xastine Kafkasya Başûr û Serhedê bizanibin kîjan millet henin û çanda wan çi ye kultura wan çi ye hinekan ji dengbêjên stranbêjên ji gelek milletan ve gazî kirine û dane berhev gudariya wan kirine û ser wan lêkolîn kirine dane berhev yani ev jî çavkanîke gelek balkêş bû ji bo min û ku ev Pirtûkê de para lêkolînê de hatiye ziman. Yani wê berdewamiya zargotina Kurdê Serhedê wê were yani. Belê belê. Hekim tişekî dî hem kovara Nûbiharê de jî li ser Kurdên Kafkasê xebateke wa taybet derket. Yani mesela niha dema em bi Kurdên Bakur yani piraniya wana mesela em Kurdên Ermenistanê û Kurdên me Êzîdî ku ji alî Serhedê dîsa bi Ermeniya ra wêne fikirine derbas bûn çûn wê de bi cih bûn û di salên 1936 de jî yani dewleta Rusya wî çaxî mafê perwerdehiyê bi zimanê Kurdî de wana û radyo Erîvanê û heta vekirin û weka destpêkeka yani ew ê çêbû çandê çêbû bingehek çêbû. Lê Kurdên Serhedê yani Kurdên Müslüman, Kurdên Sünnî derbarê wana da yani gelek agahiye me nebûn. Cenab-ı Hak vedrî ser wê bi kurahî xebatek kiriye. Min dixwazim biçîk yani Kurdên Serhedê ji xeynî Kurdên Ermenistanê, Kurdên me Êzîdî Ermenistanê, Kurdên Serhedê û Kurdên Kafkasê em bêjin. Li ser wê nakê we xebatek kiriye. Dixwazim derbarê wê de biçîkî hemû temaşemanê me re jî parve bikin. Belê niha Kafkasya Başûr wek hûn dizanin îro ji piranî ji Ermenistanê û ji Azerbaycanê pêk tê yani ev her du welatin ku tê de Kurd bi piranî li wê herêmê bi piranî dijîn. Lê belê hebûna Kurda li wê herêmê gelek gevne. Hîn wextê medan da li wir Kurd hebûn û dijîn. Evaya dîroksanên dîroknivîsên Ermenî bixa nivîsandine. Ev çavkanî henin. Mînorskî jî lêkolînê xwe de dibêje yani çiqa dereng ji medan vir ve li wê herêmê Kurd dijîn. Hem aliyê Serhedê hem jî aliyê Kafkasya Başûr û em bixa ji wê herêmê re dibêjin deşta Rewanê an jî deşta Aranê ev li vê derê beriya du salî nüfuseke gelek xort ê Kurda hebû hûn dikarin bi vê awayî bihesibînin yani dora ev herêm dora sedî sî hetanî çil Kurd bûn, dora sedî sî Ermenî bûn, dora sedî sî Tatar bûn. Yani Kurd jî weka wan milletên din gelek xort bûn, cîn cîna jî ji wan gelek zêdetir bûn. Vê wextê hem Kurdên Êzidî hem jî Kurdên Müslüman li wê herêmê diman. Ez weke mînak bidim deşta Rewanê yani ji çiyayên Araratê hetanî Rewanê hetanî Laçînê hetanî çiyayên Elegezê van derana bi piranî eşîrên Zîlan gelek xort bûn. Eşîrê Celaliya gelek xort bûn. Hesniya gelek xort bûn. Eşîrên Redikî evana cinikî li wê herêmê bi piranî vana hukm dikir. Dema cara pêşîn dewleta Rusya
بر به کافکاسیا باشور داکت و او هرم پیشی گرجستان پشتراجی ایریوان زفت کرد و دمی او بخادر بیسن او بخادر پرتوکین خواهی دیروکه داد بیشن دما م پیشیا مهاتم پیشیا روانه و مخواستم روانه زفت بکن 4000 لشکر 4000 شهرکار درکتم پیشیومه و همو کرد بون یعنی چه خواستم دویا بیشم نفوسه گلک خورد هبو پشتی شرین 1821 روسیا و ایران 28 روسیا و عثمانی پشترا 55 روسیا و عثمانی پشترا 77 بله حتی شهر جهانی یکمین 4-5 جرا شهر گلک مزن لوی هرمی قومین دما روس داکتن وی هرمی وی پیواجوه دا وی 3 ساله دا نفوسا کردین کو مسلمان بون لوی هرمی کم بو هر چو کم هر چو کم هر سال کم بو جبر کو اوجی ند خاصن دبن حکم روسان دا بجین بلکی رولا باوری تدا خورد بو لبلی گلک چاپکانی جی چاپکانی کردان چاپکانی بیانی جی دست نشان دکن کو کنسپت که روسان جبو کرده تونه بو yani wan duhastın plan programa kavan programa kavan derbarê Kurdan da tune bû wan tenê duhastın Kurd quveta wan li wir bişkî quveta eşîrên wan quveta mîrên wan li wir bişkî û ev li wê herêmê hinekî kêm bin û yên bimînin jî bikevin bin ewa Rusa bin hukmê dewleta Rusyayê û di wê heftê heştê salê da د نابرا نه تنها شرن مزن د نابرا وان شران داجی گلک پفچون نابرا ارتش روسیای و عشیرین کردان دا پیکات کو کو اوانا بون سدم هدی کردان جور عشیران بار کرن عشیرین مزن کو من ناوی وان کرن عشیرا بروکی اوانا جور بار کرن و هاتن هرما سرحدی د همان وقت دا همان دمی دا ج عالیه سرحدی ج عالیه ایرانی نزدیکی دردارین ماکوی جورجی پیدا پی ارمنی و کردین ازدی لسرحدی هبون هر چقدر نفوسان گلک خورد نبوجی لیدی ساجی همه هر دردار هر باجاری گندین کردین ازدی هبون نوا باجاران دا هبون اونا جی تف دم ایرمنی دچون او جی پیدا چون عالیه ارمنستان ایرو لبلی پرانی سال 1814 دا هریما سرحدی کردین ازدی چونه هریما ایریوانی و کافکاسیا باشور و کردین مسلمان جی حتانی 1804'dan به پرانی هاتبون جوی عالی هاتبون وی عالی yani ev demografi hat guhartın lür yani devleta Osmanlı, devleta Rus ve devleta İrani demek ki Rus hatın Kafkasya başur Osmanlıca berbevi ali hatın hatta nüve vakti hatta ne despeka setsala 19'dan Erzurum'e rolat Erzurum'da leşkerin Osmanlı'nın tönebun همون میره کرده بون سانجاق بازی دی بو لیپشتی که روس هاتن اوجی هاتن ایرانی جی هاتن جخار روسا پیشی ارشی روانی کرد که او دمی گریدای ایرانی بو یعنی ev devletin hort hatın و ev herim jiyana ve herimi bineciye vera mrovin vera tenkir demografiya ve guhart ki mesela o Kurdin kunha Kırgızistan'ı, Kazakistan'ı mesela برنامه که مهدی متو اوجی چونور نزدیک 25000 کرد در قرقیزستانی وقتی قزاقستانی جی مثلا هجماره که مزن هیا یعنی اف چچاخی بچه آوای در باس بونه چچونه او گلک درنگ چی بویه سال 1930
38 39 yani 39 şunda çebuye dema ku şerê cîhanê duyemîn dest pê kir vê wextê hatine sirgûnkirin ji herêma Piranî ji herêma Ermenistanê û hinek jî ji herêma Azerbaycanê hatine sirgûnkirinê û şandine aliyê Kafkasyayê û Kırgızistanê. Vê wextê li beriya wê ya li Ermenistanê, li Gurcistanê jî, li Azerbaycanê jî, Piranî jî li Azerbaycanê nüfusek Kurdayê gelek xort hebû. Hîn mabû. Azerbaycanê jî. Azerbaycanê jî qala vê wextê 250,000 Kurd tê kirin û li hembervî li Ermenistanê dora 40,000 Kurdî hebûn. Li berî gerek ji wan sirgûn kirin û evên ku li wê herêmê man jî tenê li Ermenistanê û li Gurcistanê dikaribûn li ser zimanê xwe, li ser dîroka xwe, çanda xwe lêkolînan bikin û kovaran biweşînin, pirtûkan biweşînin, piştira destpêka radyoya Rewanê ev yani weke em çi bêjin weka Rönesansek bû di dîroka Kurda da. Li berî li hember vê Kurdên Azerbaycanê Piranî heliyan piştî ku salên bîstî da li vir komara Laçîn hatibû ava kirin û ev komar piştî dîsa hat hilweşandin. Ji aliyê Rûsa. Belê hat hilweşandin ji aliyê dewletê. Ji vê pêva Kurdên Azerbaycanê nikaribûn êdî lêkolînan bikin li ser çand dîrok û zimanê xwe lêkolînan bikin û pirtûkan kovaran biweşîn û her çûn Piranî jî komara Azerbaycanê xast wana asîmle bike û bi Piranî jî qewimî ev asîmîle yani bi kurtasî Asîmlasyona wan tişpaya Bakur Başûr Rojava. Belê Asîmlasyona şiklê asîmlasyona gu Rûsa yani ji Azeriya kir. Di tişpaya Bakur Başûr Rojava rojhat. Belê yani bi Piranî dişibeya Bakur ez bawer dikim vê demê komara Azerbaycanê çend tecrübeyên wan jî hebûn wan dizanibû pêşta komara Kurdistanê li Mehebatê hatibû ava kirin û Kurdên Başûr hewl didin ku Kurdistanekî ava bikin û wan nexwast Kurdên Azerbaycanê weke quwetek li wir bimînin û piştî demekî dîsa dest pê bikin weke mînaka Laçîn yani ji xara Xaserîkî li wir ava bikin yani li ser vê daxwazê xebatên xwe bimeşînin xastin wana asteng bikin û ev jî bi vasita asîmlasyonê pêkanîn. Yekê mesela niha Kurdên Ermenistanê çû li 5,000 Lê Kurdên yani Kurdên Yezîdiyê dora Erîvanê lê Kurdên mesela Azerbaycanê Kurdên de mesela hejmara ve gelek zêde jî bû. Yani yek çi mi mesela nêrîna Rûsa yani ji Kurdên Êzîdî Ermenistanê re şiklekî mesela maf û mafê perwerdehiya Kurdî jî dawa lê Kurdên din mesela wekî Azerbaycanê yani van derê de çi mi mesela bi asîmlasyon nêzîkî wa bû gelo. Yani di vir da ez dikarim vêya bibêjim ez bawer dikim ev berê pêşîn yani ev cudatî di navbera Ermenistan û Azerbaycanê da berê pêşîn ne siyaseta Moskowayê bû ez bawer dikim Moskowayê zêde guh nedi da lê berê O got plan programı var derbarê Kurda da nebû. Derbarê Kurda da tu nebû tenê mesela Laçînê da vê wextê wan jî xastiyan jî qebûl kiriye ku Kurd li wir Kurdên ku ra dixwazin herêmekê ji xwe re ava bikin û komarekê ji xwe re ava bikin wan jî yani bi awakî erênî nêzik bûne lê nêrîne lê berê ev cudatî Piranî ji siyaseta komara Azerbaycan, Ermenistan û Gurcistan jî tev da dor jî Kurdan dikaribûn
لێکۆلنان بکن لەسەر دیرۆک زمان پرتوکان چاپ بکن یعنی سیاسەتە کۆمارە بخایە نەیە رووسیا بەێ نەیە رووسیا بخابوو رووسیا باوەڕکەم بزێتە تەv نەدبوو یعنی كيكيم سر الكسندر جابا ومينورسكي وتكليا الكسندر جابا بملا محمود بازديرا يعني جناب وجه بحث كرو مثلا ديرو كدجي يعني ت برنامج روسا برنامج لو ام بي ريكو بيك درباري كردان نينه لذا ماكو حتى الكسندر جابا تكلي بملا محمود بازديرا الديني وفيش تجي بنجها ككردولوجي لسين بيترسبورغ كتبين يعني ام مثلا ناف جلده يعني ملا محمود بازدي كسكي اولدار كسكي اهل مدرسه اللي كونسولي روسا الكسندر جابا يعني تكليه كوسا مثلا çavahat يداين وسيرفي بنجي مثلا yani Kürt hatın askın le eftekili geliyor çava çiviyor mesela. Dünyada tesadüfen gelek balkeş henin. Ez bixad karim bibêjim siyaseteka devleta İmparatoriya Rusyayê derbarê Kurda ku ev lêkolînên Kur bikin û piştre bizanin ku Kurd milletekî çawa ye û ka ev dikarin weke ev bi Ermeniyan re kar dikin Tataran ve Azeriyan dibêjin niha û kaza Kırgız vanan re kar dikin dikarin bi wî awayî bi Kurdan re kar bikin. Ez bawer dikim ev siyaseta İmparatoriya Rusyayê tune bû. Yani piranî İmparatoriya Rusyayê dixwast weke İmparatoriya Osmaniyan jî yê Îranê jî wan jî dixwast tenê Kurdan ji bo berjewendiyên xwe di şeran da bikar bînin. û dema ku berê aliyê siyasî ve û şer da piranî. Piranî şer da bikar bînin. Alîkî ve bila hîn eşîr û mîrên Kurda bi xurtî alîkariya Osmaniyan jî Îraniyan nekin di nava şer da. û aliyê din da jî hîn Kurd tev wan beşdarî şer bibin. Siyaseta wan piranî li ser vê bingehê dimeşiya. Lê berê weke min got li Pêtersburgê ev xandekar Pêter Leş çûbû nav girtiyên Kurd da li Rusyayê girtîgehên Rusyayê da navan da nimûneyên zargotina Kurdî berhev kiribû wan re axivî bû û li ser wan xebatek kiribû anî bo Pêtersburgê ev xebata xwe pêşkêşî akademiyê kiribû û xastibû ku vê xebata xwe jî berdewam bike ji bo wî beşeke nû beşeke balkêş ku li ser zêde xebat nehatiye kirin û profesorê wî profesor Dorn jî xast alîkariya wî bike. Ew jî çend caran nivîsan û got ji bo xandekarê min ji bo me materyal hewcenin û Alexander Jaba jî şexsekî gelek balkêş gelek zane û gelek zimanan jî zanibû vî şexsî û ev jî wê demê ji xwe li Erzurumê konsolos bû dest pê kir bû ev hîn be Kurdî hîn be. Ev yani bi vê rêyê dest pê kir û wê demê weke min gavê dijî got Erzurumê pirs dike piştî ku name ji Pêtersburgê jî tê û dixwaze vêya zêdetir sîstematîze bike û ji Pêtersburgê re nimûneyan peyda bişîne ji ber wê jî pirsiyar dike û Mela Mahmud Bazidî nas dike. Ev îro helbet ji bo me Kurda tiştekî hevdû naskirneke rastî hevdû hatineke gelek pîroz e gelek giran buhaye ji ber ku ana tevayî xebatên berfire û kur meşandin bi sedan pirtûkên destnivîs û helbestên şairên Kurdayên wê demê û beriya wê demê berê li ser zimanê Kurdî xebat kirin li ser etnografiya Kurdî xebat kirin û evana şandin Pêtersburgê ku em îro hêdî ronahî dibînin em jî dibînin ku di dîrokê da wêjeyeka me gelek xurt hebûye yani çandeka me gelek balkêş hebûye
بوی واسطه بوی آوای اف دست بکره کارو خبات کو راستی يعني صحبتها برخوش اللي مهات الداوية وقت إخوة قلت لك ود داوي هبي أم وقت ما قضيه از گلک سپاس دکم دیسا اون خیر هاتن سرسرم و سرچابان هاتن و تنی دخوازم خانده کارین کرد این کل هر باشی کردستان دیشن زانینگه هان جوانا ببیجم که هم جالی زارگوتنه و هم جالی وجهی و بنگه که گلک خورد هیه که نهاتی لی کلین و او زیادتر بالا بدن سر و وان خباتانا وان نمونهانا و سر وان خباتن باش پیک بینن و وانا چاپ بکن و قایم روناهی ببینن. هکیم همچی هیوی دکن و جبو خبات وجی خبات ودجید لیکولن ودجید برای سرکفتن دخوازن ملاوافا. سپاس دکم. سپاس علیکم. سپاس. ما شفنا هجا وقت ما قلت إيروجي أم لألمانيا لباجر فرانكفورتي ميواني ماموستا نويسكار محمد گلتكين بون وقت ما قلت ماموستا براسي خباتن هجا كرنا سالنامه أحمد خاني زارگوتنا كردين سرحده خبات قالك هجايا و ماموستا هي بردوام جبكي باور برتوكانها يكي هاتي چاپ كرن لي بردواميا ويجوري تشتاقو يعني وقت ما يعني داما ماجي ماموستا برسي ورا بار وكر برنامه کنوب میوانه کنوب مجاره کنوب دیس ام لپیشبری و بن حتی وچاخی بلا هرتش بدلی و بی اون هر شاد و بختوار بن خاطری و